Evîndarê ziman bû, helbestvankî jîr bû, Osman bû, Osman bû, jiyan berxwedan bû, hêvî Kurdistan bû. Li gelê Kurd û tev gelên dinyayê wek pêdivî ye nekirin bi tenê Cegerxwîn bû, Osman Sebrî bû. Ziman gelekî giring e. Gi zimanê miletekî çû, ew milet jî çû. Em tim dibêjin bûye mukerrer nasnama me ye. Bes nasnama me yî divê em lê bi xwedî derkevin. Gi aneka dijmin çima nahêlin hemû derê Kurd lê ne nahêlin tu bi zimanê xwe ne dişt tu bixwîni ne tu binivîsîni û ne dibistan ji me re vedikirin. Çima? Ew dijmin zanik gi zimanê me çû me ji bîra kir em nema Kurd in. Em bûn wek qewmê wî, li Tirkan bûn Tirk, wir em bûn Ereb, em bûn Faris. Giringiya wê gi û me ser nigê xwe dihêle, me milet dihêle, folklorê me heyî dihêle, dihêle em bimeyîzin ke milet ji xelkê, em jî cuda ne ji xelkê, em ne Em ne tev kesî ne, em welew ino em biratiyê dixwazin bes em ne Ereb in, ne Firs in, ne Tirk in, em Kurd in. Kî me dihêle Kurd? Zimanê Kurdî. Mamoste Derwêşê Xalid wek roja zimanê Kurdî 15 Gulanê her sal. Ez karim gelkî li ser roja ziman ez biaxivim. Îmzekirina pirtûka mamoste û helbestvan ê bi nav û deng Konê Reş e. Ew jî helbestên zarokan e. Bi rastî em jî dixwazin bi rêya hererekê balê bikişînin ser girîngiya zimanê kurdî û zimanê dayikê bi giştî û her wiha vê rojê em li hemû cîhanê û li gelê kurd jî vê rojê pîroz dikin û em hêvîdar in ku ev zimanê kurdî jî bê zimanê fermî di nava cîhanê de weke hemû zimanên gelên din. Em jî bi zimanê xwe tê naskirin. Bi ziman çû em çûn ji kok bi.